Ji ber çalakiya germ çê dikin bi navê Encama Hawaya Neqib, Doktor Hejar pêşniyara wî bû xwest ke semînerekî yan jî bêjin nedwekî vî rengî çêkin. Me got temam e em li cem xwe çêkin. Ji bona her kes karibe nerînê xwe azad bide hem jî meselê Doktor Hejar dikaribe vê mijarê bi xwe vekin. Em rê pêşiya Nerînên azad nekin. Çawa yek karibe yekê rexne bike azad rexne bike, bê tirs. Yek karibe bi dilekî xurt, bi cegerekî xurt karibe nerîna xwe bide. Wate de vedixwînê deqekî bêdeng ser giyanê şehîdan. Şehîd rêberê tekoşîna me ye. Yanî bîmana wextê kitêbeke derdikeve ew kitêb lejne dîrase dike. Ew lejne hanakê yek jê dekatirê neqd e. Dekatirê neqd yanî. Yanî û fî nas bide yanî ehkî bi luxa erebî biserahe. Bi lejnê hetmen mewcûd şî ismû dekatirê neqd we îla axirî el mecalat el mutaalliqa bi îxtisas ew el kîtab. Yani bimana el kitab la yasdur إذا في أخطاء علمية أو أخطاء فكرية فالاتحادات اللي عندنا أو أي جهات معنية عندما تصدر الكتاب ويأتي نقد علمي على شيء خطأ موجود بالكتاب لا علاقة للكاتب الدور الأساسي هي دور اللجنة التي قيمت هذا الكتاب. Rastî ev munaqeşeya me min kir ez nabêjim muhadere ye ez bê munaqeşe ye û hudûr jî baş munaqeşe kir û ew nirînê xwe jî dan û arayê xwe jî dan. Mijara me teban ser el cura wel neqd bû û her du jî me rebit bikin bil qîme neqd çi ye, muqtereh çi ye, tenbîh çi ye, tewcîh çi ye û çi dora cura di vir de dilîzê û li vir el qîme li fikirî ye em ser iştexilîn baş. Ino hurriyet li fikir heye û qîmet li fikir heye. Em dixwazin seqafet li qîme em bineşirê nav civata xwe de ji bo xatirê wextê gotina xwe bidê gotina wî zû qîme be yanî pê bifikirê çima ev gotin gotiye û me nîqaş jî kir ino neqd tura ixtisasa wala bes feqet mucerred ara in her însan karê neqda er însanî bikê ser va mijara em baş em iştexilîn û bi rastî tiştine muhim jî me me jê kişandin yek jê ino mefhûm il qîme yanî her însanek dixwazê bixwazê li ser mijarekê bikê wê tehlîl bikê. Wê bikeve cewherê wê de, wê bikeve yanî asl bingeha wê de heta karibê tehlîl bike û derîna xwe bide. Webitalî tehlîl û bînaa evna neqd tehlîl û bînaa.